Hêja roj baş, hûn çawa ne? Ez mamoste Hesîna Elî me, mamosteya zanistên civakî refa 5. Waneya me yê îro çawa dijîn? Gelo em çawa dijîn? Em çawa debara jiyana xwe dikin? Em bi çi awayî jiyana xwe berdewam bikin? Çi pêwîstî ji me re girîng in da ku em vê jiyanê berdewam bikin? Gelo mirovê destpêkê çawa dijiyan? Çi destpêka jiyana wa çawa bû û pişt re çawa bû? Ana me vê waneyê bi hevdû re parve bikin û hemî bi hevdû re nas bikin. Em çawa dijîn? Ji bo ku em bijîn pêdiviya me çi heye gelo? Ji bo ku em bijîn pêdiviya me xwarinê heye, bi vexwarinê heye, bi cil û bergan heye. Tiştî pêwîst in jiyana me re ji bo ku em bijîn em jiyana xwe berdewam bikin. Bêyî ku em bixwin em karin bijîn? Helbetî na. Bêyî ku em vexwin em karin bijîn? Na. Bêyî ku cil û berg li me hebin em karin jiyana xwe berdewam bikin, xwe biparêzin sermê ji germê? Helbet na. Ev tişt hemû na. Ji bo ku jiyana me bi awayekî baş berdewam bibe, ji bo ku berdewam bibe pêwîstiya me bi xwarin, bi vexwarinê, bi cil û birgan heye. Ka werin em bi hev re binerin bê mirovê destpêkê çawa bûn. Mirovê destpêkê, mirovê me yê destpêkê ji bo ku jiyana we berdewam bibe, pêwîstiya we jî wekî hemû mirovan bi xwarinê hebû, bi vexwarinê hebû, bi cil û birgan hebû. Ji ber wêna, ji ber hizra wan ewqasî pêşketî bû, tişt li derdora we wekî ana tune bûn. Ji ber wêna giya dixwarin, giyayê li çolê li xwezayê didîtin dixwarin. Mêweyên dara radikirin û dixwarin, em bêjin fêkî, şînatî, çi tiştê ku li derdora wana li xwezayê de hebû dixwarin. Ji bo ku çi jiyana wa berdewam bibe. Nêçîr dikirin, lawirên ku di xwezayê de hebûn nêçîr dikirin, ew nêçîra xwe danîn, heger kerwişk wana, heger em bêjin yanî çi lawirên di xwezayê de hebûn danîn, nêçîr dikirin û ji xwe re şerjê dikirin û zarokê xwe re ji xwe re dixwarin. Ji bo ku xwe sermê ji germê biparêzin, ew lawirên ku nêçîr kiribûn, ew lawiraya jî dihatin, eyarê wan ji xwe re dikirin wek cil û berg. Eyarê wan lawira li xwe dikirin, dikirin cil û berg. Bi vî awayî jiyana xwe berdewam dikir. Bi domana demê re çi bû? Bi demê re çi bû? Êdî demsal hatin, zivistan dihat, serme dihat, giya nediman, mêwe nediman, lawir kêm dibûn. Bi vî awayî mirov birçî bû, serma dît, germ dît, bi guhertina avhewayê re, bi hatina demsala re di vir de bi vê guherînê re êdî pêwîstiyê mirovan çêbû. Bi wa pêwîstiya re, bi hewcetê wa, hewcekariyê wa re êdî hizra wa jî pêş ket. Hizirîn li cem wa çêbû. Yanî nema karîbûn jiyana xwe bi vî awayî berdewam bikin. Tiştê ku li ber çavê xwe bibînin, bixwin, lawire werîn lawirên lawiran nêçîr bikin û werînin bixwin. Eyarê wa ji xwe re bikin cil û berg nema ji wa re diqediya. Di vir de çi bû? Bi bi pêwîstiyê wa re, bi haceta wa re û bi çî din re bi pêşketina hizirê re bi vî awayî mirov jî pêş ket. Mirov pêş ket çi kir? Ew giyaya ku dixwarin, ew mêweyê ku dixwarin tovê wa, tovê wa diçandin. Ji bo çi? Ji bo ku dar çêbibe. Dar çêbibe, li cem wa dar çêbibe ew fêkî lê bikevin. Giyayê tanîn em bibêjin genim, ew genimaya tovê wê na dixistin bin erdê di genim çêbû. Lawirên ku tanîn nêçîr dikirin êdî nema nêçîr kirin. Çi kirin ji wana? Ew lawirana kedî kirin, xwedî kirin. Bi vî awayî pêşketinek bêtir çê û pêdiviyê xwe bi awayekî çêtir bi pêş xistin. Di vir de em dikarin bêjin hilbirînek çêbû. Hilbirîn çêbû çima? Ji ber ku mirovan wekî mînak dest bi çi kirin? Dest bi çandina genim kirin, dest bi xwedîkirina lawiran kirin, dest bi çandiniyê kirin. Hilbirîn vê dekê de bi war li cem mirovan çêbû. Piştî ku hilbirîn çêbû, hilbirîn çi ye? Em dikarin bêjin bikaranîna derfetên li derdora xwe. Bikaranîna derfetên li derdorê di vir de hilbirîn çêbû. Mirovan pêwîstiyê xwe, pêwîstiyê jiyana xwe pê diqedandin û her û her hizrê mirovan bi dûmana demê re bi pêş diket. Dema ev hilbirîn çêbû, di vir de em dikarin bêjin mirovek an jî an jî herêmek an jî cihek nikare wa pêdiviyê xwe hemû bi cî bîn. Yanî pêdiviyê mirovan em dikarin bêjin li vê dekê, li vê herêma hanê, li vî cihê hanê mirovin hene lawiran xwedî dikin. Em dikarin bêjin mirîşkan xwedî dikin, pez xwedî dikin. Di vir de çil cem wa çêbû, mast çêbû, penêr çêbû, şîr çêbû, hêk çêbûn, mirîşk çêbûn, helok çêbûn, berxik çêbûn, pez çêbû. Di vir de em dikarin bêjin evana lawiran xwedî dikin. Herêmek din jî em dikarin bêjin bê ewana çandiniyê dikin. Em karin bêjin wekî mînak genmê wa heye, cehê wa heye. Di vir de ji bo ku mirov karibe hemû pêdiviyên xwe bi cih bîne, di vir de mezaxtin çêbû. Ev mirovaya nikare tiştê ku jê lazim hemî di nefsa herêma xwe de, eynî herêma xwe de bi dest bixe, pêwîstiya wî pê heye ku here cihekî din. Di destpêkê de mirovê ê hinekî destpêkê de pere tune bûn. Çi dikirin? Ez ê herim ez ê mastê xwe bibim, ez ê penêrê xwe, şîrê xwe ez ê bidim xwediyê ku genim li cem wî hebe, ez ê bidimê wê ew genim bide min. Bi vî awayî mezaxtin çêbû. Em dikarin bêjin bê mezaxtin û hilbirîn têkilîn navbera we de heye. Dema hilbirîn cem min çêbibe, genimê min zêdî min bimîne, şîrê min, penêrê min, em dikarin bêjin gelek tişt heger ku zêdî min çêbibe, Di vir de divê mezaxtin çêbibe. Tiştnî din ji mir pêwîst yan bi we heye, ez ê herim bi hevdû re biguherînim. Piştî wê bi demê re, bi pêşketina mirovan re, pêşketina hizrê wa re êdî çi bû, heta demekê îca pere derketin, mirovan ev tiştana bi pera kirîn. Em dikarin bêjin bê cihê ku şênî lê pir hebin, rûerd, awayê rûerdê, av hewa, evana heme bandora xwe li hilbirînê û li mezaxtinê çi dike? Li hilbirînê dike û li mezaxtinê jî dike. Çawa? Em karin bêjin cihê ku çiyayî be. Cihê ku çiyayî be li wê derê çandinî zêde lê nabe. Ji ber ku em dizanin çandinî li erdeke rast dibe an jî nîv rast dibe. Cihê ku av lê hebe, cihê ku dar lê hebin, giya lê hebin, cihê rast mirov karin, şênî karin li wir cih bigirin û êdî gunda çêkin, bajara çêkin. Ev hemû me got bandora xwe li ser çi dike? Li ser hilbirînê jî dike û li ser mezaxtinê jî dike. Em dikarin bêjin waneya me, waneya me em çawa dijîn, ev wane çawa bû, waneya me mirovê mirovê destpêkê çawa pêdiviyê xwe bi cih danî. Mirovê destpêkê pêdiviyê xwe, pêwîstiyê xwe ê ku jiyana xwe pê berdewam bikin, çawa dest pê çawa bi dest dixistin, giyayê ku hebû, mêweyên hebûn, nêçîr dikirin, nêçîr dikirin da ku pêdiviyê jiyana xwe bi dest bixin. Ew eyarê ji lawira li ji xwe re dikirin cil û ber. Piştre, çima mirovan nema qedandin vî awayî? Çima nema qedandin? Ji ber ku demsal bi ser wa dihatin, avhewa dihat guhertin, lawir nediman, zivistan dihat ew giya nedima, ew meyweyên dara nediman. Di vir de di vir de pêwîstiya mirova bi çi çêbû? Bi hilbirînê çêbû. Wa pêş ket, hizir pêş ket, êdî ew tiştê ku dixwarin tovê wa dixistin min erdê de û çandinî çêdibû. Lawirên tanî nema dixwarin, kedî dikirin ji bo ku ew lawir hêdî hêdî jê bixwin û jê vexwin. Di vir de me got, me got mirovan çi kir, mirovan çi kirin, çandinî kirin, lawirvanî kirin, cil û berg çêkirin, hewş çêkirin, xanî çêkirin, mal çêkirin. Di vir de di ev derfetê ku bi kar anîn me jêr got çi? Ji bikaranîna va derfetên li derdorê me jêr got hilbirîn. Hilbirîn, tema, Ger ger mirovek an jî herêmek bi serê xwe dikare wa tişta hema bi dest bixe? Na. Çima? Ji ber li herêmekê hemû tişt tê de ji me re nayên bidestxistin. Dema ji bo ku em bikaribin xweşik bijîn pêwîstiya me bi herêmên din hene an jî bi mirovnî din hene. Di vir de çi çêbû? Mezaxtin çêbû. Ez tiştna didim wa û ez tiştna ji war distînim. Destpêkê dûle bû, min tiştin didan û min tiştin ji wa distandin. Bi vî awayî jiyana xwe berdewam dikir. Tiştnî din, çi bandora xwe li hilbirînê û mezaxtinê dikirin? Berî ana me got, me got tiştin bandora xwe li hilbirînê û mezaxtinê dikirin. Awayê rû erdê, avhewa û û cihê ku zêde şênî lê hene an jî lê tune ne. Wek me got çiya mirov nikarin girkî lê jiyan bikin. Çandinî zêde li wir çênabe, erda rast, gund lê çêdibin, bajar lê çêdibin, mirov kare lawira xwedî bike, cihê ku zevî lê hebin çandinî lê dibe, cihê ku av lê hebe çandinî lê çêdibe lê çêdibe û lawirvanî jî li wê dekê çêdibe. Waneya me ev bû. Em hêvî ne ku hûn têgihiştibin. Heta waneyeke din hûn bimînin nava xêr û xweşiyê de. Dem baş. Bye.